Endamê Konseya Rêvebera KCK'ê û Fermandarê Giştî yê HPG'ê Murad Karaylan ragihand ku cerdevanên Bakurê Kurdistanê êdî ne dijminê wan in. Karaylan ji televîzyoneke ser bi PKK'ê re diyar kir ku ji bilî cerdevanên ku heyîn êrîşên gel û gerîlayan dikin, cerdevanên ku bi salan e li dijî PKK'ê şer dikin armanca wan in. Murad Karaylan bang li cerdevanan kir ku dev ku dev ji çekên dewleta Tirkiyê berdin û kesên ku neçar jî çekan radikin li dijî gerîla û gelê Kurd şer nekin. Ji ber ku gerîlên PKK'ê êdî naxwazin berê çekên xwe bidin wan. Ji ber vê jî bila ev jî wan nekin. Wek tê zanîn dewleta Tirkiyê piştî 15 tebaxa sala 1984 an dema ku PKK'ê dest bi şerê çekdarî kir, Ji bo şerê li dijî PKK'ê çek li gel gundên di gelek gundên Kurd de belav kirin û hêzên xwecihî yên ser bi dewletê li Bakurê Kurdistanê ava kirin. Heta nê niha jî nêzîkî 70,000 kes ji hêzên xwecihî yên Kurd ku li Bakurê Kurdistanê jê re dibêjin cerdevan çeka dewletê helgirtine û mûçeya dewletê jî werdigirin.